Gelê misilmanan bi zimanê me yê kurmancî ev dibê î zor Xwedê Teala jê hez dike. Kurtça vaaz. Vê waazê me bi zimanê kurmancî em bêjin faydake xwe jê bibînin. Bê miletî me ji me fehm bike ji vê qisetê, ji vê hîkayê ku em dibêjin ibretek xwe em jê bigirin gelê misilmanan. Di vê zemanê Mûsa eleyhî selam jinik û mêrik hebûn, halê xwe yê xerab bû, zeîf bûn, perîşan bûn, nan tune bû bixwarana. Got şevekê mêrik hate mal tiştek tune bixwe. Got jinikê pê re got, got mêrik, got Mûsa kelîmê Xwedê Teala, î Xwedê Teala di kêlimê şûr dike. Got here cem Mûsa, bira here cem Xwedêyê xwe, bê qapiyekê li me veke, me ji vî halê teng xelas ke. Bê qapiyekê li me veke, me ji vî halê teng xelas ke. Got mêrik got ez ê herim. Çû cem Mûsa, got ya Mûsa, here Rebbî xwe re bêje bê ebdî te filan kes. Halê xwe xerab bê, bira qapiyekî me veke, go halê me xweş bibe, em em ji vî halê teng xelas bin. Go Mûsa çû cem Xwedê Teala li huzûrê Xwedê Teala go ya Rebbî ebdê te yê filan halê xwe perîşan e ya Rebbî te qapiyekê lê veke ya Rebbî. Go ew ebdey bê saleke tenê ya Reb. Salekê qapêkî min veke bira halî min xweş bibe, pê re tî kerîmî tî rehîmî te hîştî hîştî te birê birê tî ya Rebbî. Î didê û î distinê tî ya Rebbî. Xwedê Teala Mûsa re go here ez e salekê qapêkî lê vekime. Go çû, go zemanek çû halê wî pir xweş bû. Zengîn bûn, xweş bû. Go ji halê teng derket, wî çi kir, wî jî da. Malê xwe mîvan jê kêm nadibûn. Wayî şûnê qapiyekî du qapî vekirin. Qapiyek miletek di vir re dikevê kê di wê hêlê re jî derdikevê. Yanî milet bînê ku sirê sekinê mîvan sirê sekîne dixwine vedixwine sifirê wî werge li erdê ye. Du me li erdê kîja wextê xwe lê biqelibînî malê xwe vekirê ji mîvanan re. Ê soza wan û Xwedê Tealan salek bû. Sal temam bû. Sal temam bû hîn zêde ser de dibare ye. Ku Mûsa çû huzûrê Xwedê Teala got, Ya Rebbî ebdê te yî filan soza te wî salek bû, ez dinêrim salek derbas bû hîn ser de dibare. Got, Ya Mûsa min qapiyak li wî vekir wî du qapî vekirin. Ya Mûsa min qapiyak li wî vekir wî du qapî vekirin. Ma ew ji min zortir e ya Mûsa? Ez ê hîn ser de bibarînime. Ez ê hîn ser de bibarînime. Em çi ji vê qisetê rakin gelê misilmanan? Dibî î bidê Xwedê Tealan dikê şûnê. Pêxember aleyhî selatu weselam dibî rûyê di melaîke dadikevin, dibî Allahûmme e'tî mumsîken telefe we e'tî munfîqen xelefe. Ya Rebbî î didê tu jî re şûnê tu jikî û î girte mehî kir tu pineykî. Ti binî zorbûnê rind tine gelê misilmanan ve Xwedê Teala nefsê me ji ti mehê xelas ke me bike ew însanê zor ku tiştek di çavan de tine ku destî xwe yî vekirî yêtîman re, feqîran re, mihtacan re ku yardim bike. Feqîran re, mihtacan re ku yardim bike.